Ji Kobanê Şems Şahîn rojnamevan li gel me ye ser hêla telîfonê. Şems dem baş. Şems Xan dem baş. Dem baş te re jî. Şems tê gotin ku çend gund li derdora Kobanê ketine destê DAIŞ de. Hejmara va gunda çend e û li ku derê dikevin? Li alî xerbî du gund hene, Zerk û Te'lik di bin bi destê DAIŞ de ne û dor wan a şer dibe. Li alî şerqî devê 10 gundan heye. Navê wan ê Qizelî, Bêkêtik, Serdûrî, Zînik, Bêr Ereb, Koşkar, Qertel û hinek gundên Zînê. Li alî li Qulbe jî şer li dor gundê Qilheyê dibe bes hîn ne bin destê DAIŞ de ye. Yanî li aliyê Ez bêjim başûr tu gund nînin? Na. Belê. Bes şer li dor Qilheyde dibe, gundê Qilheyde. Belê. Şems, rewşa xelkê li wa gunda çi ye? Ji wa gunda derketine yan hîn li wê derê ne? Li va gundanan xelkê xwe kesek tê de namîne. Devê 5000 kes ji va gundan gî derketin. Nêzîkî sê hezarî hatin Kobanê û du hezarî jî li hidûdê Tirkiyê ne, heyna rê ne ku derbas bin Tirkiyê. Belê, tê gotin. Ji bo ku DAIŞ dikeve kîjan gundî çi kesî kurmanc tê de heye îdam meydanî dike. Heya niha nêzîkî sê medenî ne û her sê jî bi emir mezin in jê dijin in. DAIŞ ewnan îdam meydanî kirin, kuştin. Li ku derê wa kuştin? Li na, li Zerikê û Te'likê. Belê. Şems ew kesên ku li ser sînorê Tirkiyê jî mane, tê gotin derî hat vekirin. Çi zanyarî li cem te ne? Na, heyna derî natê vekirina û hîn ew kesana gî li ser sînorê ne rê nedîne ku derbas bin Tirkiyê. Belê. Ji aliyekî din ve Şems, qurbaniyê sivîl yê wa gunda ketine, hejmara wa çend e? Heya na hejmar ew sisê mişterek gotîne û ser medenî tenê ê sivîl. Ji ber çi wa her sêka îdam kir DAIŞ? Ji ber ku kurd in bes. Bes ji ber ku kurd in. Hin zanyarî li cem me hebûn ku DAIŞ yekî zilamekî temenî wî 98 sal îdam kir li gundê Torman bi hinceta ku nexwest ji gund derkevê. Erê, navê wî Xêro Nebo bû. Emrê xwe 90 sal e, ji gundê Zerkê ye. Û navê jinekê jî Zelîxa Ramadan ew jî 40 sal e. Ew jî ji gundê Zerkê ye û Xedîca Mistefa ew jî. Belê. Şemis, te pê amaje kir ku nêzîkî 30,000 kes meşextî Kobanê bûn. Ew li wê derê çi dikin? Te pê amaje kir, te behsê kir ku xelkê wa gunda hinek ji wa derbasî Kobanê bûn, bajar. Rewşa wa li wir çawa ye? Xelkê hanî ku kesê xwe li Kobanê hat hebûn hatin bo xwedî xwe vegeriyan bo wan. Ê hanî kesê xwe jî tune bûn çûn sînor derbasîya Tirkiyê bûn û milet ew gelekî bi Belê. Heyna Tirkan tewan ew nehiştin derbasa Tirkiyê bibin ser sînor in. Ê Kobanê jî tewan her kesî miletê xwe îstiqbal kir û pê Qîmetê wan zanibûn. Belê. Ber ê wan hatî edamkirî yek nav Ehmed Nahsan e 98 sal ji Tormanê ew jî hat edamkirin. Belê. Şemis Doynê jî Encûmena Niştîmanî û Encûmena Rojavayê Kurdistanê lev civiyabûn bo gengeşekirina vê rewşê. Tu agahî li cem te hene bê gihane çi? Careke te vejin? Min got her du encûmenê Kurdî li Kobanê lev civiyabûn duh. Ti agahî li cem te hene bê giyane çi encama? Çi qerara? Encûma Wehdat Hemaya Şabiyê civîn na mavênê her du encûmenê bû. Belê. Belê belê Şems Şahîn rojnamevan ji Kobanê til gel me bûye. Zor spas bo zanyariyên te.